بالوسخانە تورکیا لە بەرلینێ و قونسڵخانە نوێ لە سرانسەری ئەڵمانیا ڤەکرینەش بۆ هەوڵاتیان تورکیا هەتا پێشوەخت دەنگی خوا بدەن هەڵبژاترێن 19 vêmehê. Mamın çi viyadî heye. Eger Erdoğan hebe her tiş tamam e. Ez bixwe hej Erdoğan nakem. Lê dayika min hej wî dike. Carayekiye hilbijartinên Parleman û Serokatiya Tirkiye bi hevretê nekirin. Wesa diyare Serok Recep Tayyip Erdogan gerayekê nabe ji ber jimara zêdeya hevrekên wî. Lê tê çaverêkirin li gera duwem du heftiyan piştî hilbijartinên 19 mehê ew piranî bi dest bêxe. Ev li gora rawergirtina dezgeha Sunar bû li roja 5 vê mehê. Ew sûza dide dema hilbijartin tên. Vêca tu pisyar dikî baş e eger tu bikarî van kara bikî çima li 15 salên borî te nekirin. Ya li min 15 salên borî dîtî ez dikarim bêjim rew ji dê xirabtir be û ew pitir û pitir dibite totalitar. Li gora rojnamên Almanya jî û zanyariyên karbidestên Komîsyona Bilind a Hilbijartinên Tirkiya nêzîkî 3 milyon hevwelatiyên Tirkiya ku mafê dengdanê heye li derveyê welatî dijîn. Nîva wan milyonek û 400,000 li Almanya ne û piştevaniya bawerên siyasiyên cuda cuda dikin lê guhartin armanca hevpişka hemûyan e. Bêguman min guhartin li Tirkiye divêt. Ez ne keyfxweşim bi karê hikûmeta niha û serokê niha û desthelata wî ya hey. Dengdana min li ser vê binamayî bû. Kurdan ku hemû armanca wan derbazkirina rêjeya 10 ji sedê ku pêtiviya heta weka pêkhatekî siyasî cihdê parlemanê de bigira li hilbijartinên vê carê namzet ji bo serokatiyê jî heye. Ez endama HDP me û ez pişrastim em dê rêjeya 10 ji sedî derbas bikin. Ez hêviya aştiyê ji hemû gelan ra dixwazim û hêvî dikim bi aştî di welatekî demokrat de bijîn, bi taybetî jin. Ez pişrastim rojên Erdoganî berevdîmahîne. Dengderên Tirkiye li derve 5 ji sedê li tevaya dengderên welatî ne û eger rêjeya bejdariya wan di van hilbijartinan de bilind bû renga ew guhertinan bikin. Vê carî ez pêşbîn dikim ku opozisyon bi ser kevit. Çend ku em pêkhateke bihêzin, CHP namzeteke bihêz ji bo serokatiyê heye. Em îdî Erdogan navên. 3 milyon hevwelatiyên Tirkiye li 6 welatan delîve heye heta roja 24 vê mehê dengê xwe bidin Parleman û serokê dahatî.